Di 21ê meha Mejdarê de 98 de tiştek min re çêbû ku jiyana min tev de guherand. Ne muhim e ku tu baweriya xwe guherdina jiyana min bînî. Ew tiştê herî muhim e ku tu pirtûka pîroz Încîlê tu bixwînî û va tiştê ku tê dadîn danîn ku rastî ji kê lêkolîn lê bikî tu bibîne ku ev tiştê hatine danîn bi rastî ji kê ji bo me hatine danîn. Her mirovê ku Mesîh qebûl nekê wê herê agirê cehenemê. Û Bolus jî kê dibêjî di Korînta ya di du 12 di du dibê ez ne di bedena xwe ne di rihê xwe ez çûbûm wê dinyayê. Û eynen wilo li min jî hat. Ez û pîreka xwe her roja yekşembê em diçûn me dua dikir bi xwe û bira re. Û gava ku em hatin malê bû şev em çûn ser textê xwe em razan. Û min du wextî de jikê min ti carekê min fikira xwe berre dabû ser cehenemê yan jikê tiştek min venexwaribû ne îçkî ne tiştek ne muxadera tiştek îlo min venedixwar. Saet sê şev ez rabûm ku ez herim qedehek avê xwe bînim û min dî carekê quweta ket ser min û ez derxistim ji cesedê min û ez kirim nav weke boriyekê agir û ronayî û tê ve derbas kirim heta ku ez birim ezmana. Û ez birim û gelekî germ bû û ez birim deverekê ji deverek jikê wek girtîgehekê bû. Û hemî tarî û kevir û bêhneke pîs jê dihat. Û pir pir lewitî wek pil qirêj tê de bû. Û ez mam ecêmayê çawa ez hatim vê derê? Û ser çi ez hatim vê derê? Ez şiyar bûm li hişê xwe bûm jikê. Û gava ku min nêriya min heşand min dît tiştenî wek qebîh, kirh û gelek tiştên nebaş tê de bûn. Wek tiştnî weke ne beşer bûn. Hemî qirê û tirs û ew bû. Çavê wan û neynûkê wan jikê sih sentîmetre jikê dirêj bû. Û diçûn û dihatin wek girtîgeha de û gelek jikê qehr û xezeb dilê wan de bû û ji Xwedê pir nelet û nifret dikirin. Û ew xezeb û qehra xwe bi çavê min derxistin û hatin min. Û yekî ji wan raşta min wel dîwarê ê girtîgehê dam û pişta min û hestiyê min tev de şikandin. Lê min zanîbû jikê ku di ruh de jikê hestî tune ne. Lê min zanîbû jikê ku di wê kilî de ku hestiyê min perçe bûn. Û ez wan vecêmayê ku çawa ez nemirim. Û yekî ji wan jikê ê din neynûkê xwe kirin laşê min û laşê min perçe jê kirin. Bes ez nizanim çawa sax mam bes min zanîbû jikê ku laşê min heye. Bîn bîra xwe got Lûka 16 jî kê dihatiya danîn pirtûka pîroz Încîlê got ew ê got ê zengîn û yê feqîr got ew dixta got peşek av bike devê min ez tî me xta got ew çû cehnemê û cehneme gelekî germ û av mirov kes nikarê avê bixwe av hesret e av tune ye. Û pirtûka pîroz dibêje dibê jiyan di xwîna mirov de bes mirov xwîn tê nina di wir de hem ruh e ew ruhê pî şeytan li wê de rehm tune ye û bi carekê min dî bo tarî. Ez bawer im ew heme rehma Xwedê bû, hişt ku ez heme tiştî bibînim û pişt re bi carekê ronaya xwe biruhim bû tarî. Û hingî tarî bû te destê xwe nedît. Û pişt re jikê ez birim çalekê ku heme agir bû û ferehbûna wê çalê jikê mitrowek û nîv bû. Û gava min lê riniya heme mirov rihê mirova tê de bû û heme ezab dixwarin. Û bi hezarê mirov tê de bûn, qîra qîra wan û ayîn û nîla nalîna wan û dîtina wan û sûretê wan heme û hestî bûn. Û hingî dikirin qîra qîr û dengekî bilind guhê mirove ker dikirin û mirov dixwest ber wê qîra qîran baz nikarîbûn. Min hingî fam kir ku ez di kûreya binê erdê de ma. Û ji wê derêjikê derxistim ez birim devereke din. Û min fam kir jî ku derece jî kê hene ê ezab û gelek nexweşî. Bes hemî ezabê tê dijikê pir pîs a. Li her derê cehenemê de hemî çikî jî ezabekî pîs. Min xwest bi yekî re biaxivim bes nehiştin. Ew ê bi tenê bê heta hetayê û kesek nikare pê bişixile ew nikazê bi kesî bişixile. Heta hetayê winda bûye. Di wê kilî de pîreka min hate bîra min ku hê sax li ser erdê ku min nikarîbû ez jê xatira bixwazim û min fam kir ku heta hetayê ez ê winda bibim. Tu fam nakî ku ew fikir xuta ku te fikirê çi qasî ji kê mirov pê di ezab dixwî. Û ez pîreka xwe re hewt car dibînim ew ka eşq û kêfê pê re bikim heta hetayê Xwedibûn navbera min çî bû. Û tiştê hê zortir jî ew ê nizanibê ku tu di ku derê de yî, tu çi ezabî xwe heta hetayê ji kê ku tu sax î. Ku tu di koreya di binê erdê de yî. Zanê ku mirin ne dawî ye. Mirin ne dawî ye ku rihê te jiyan nake. Mirin cûde ye ji Xwedê qut e heta hetayê. Û min gelek bêriya pîreka xwe kir, min xwest cem wê bim. Û ew bêhna cenemê pir pîs e, bêhneke pir nexwe. Ji bêhna kehrêze bêhtir, qirêjtir û xerabtir, xerabtir e. Û ew rihê pîs şeytan ji kê gelek bêhna qirêjê ji wan dihat. Tu mecbûr î ku tu bi hewayê bistînî, yanî bêhna wê qirêjî. Tu dixwazî hewayê bistînî. Tu nikarî razê, tu taban î û tu nikarî xwe rak rakevî. Tu tî. Tu tu dixwazî peşek av nuqtek av mîna pirtûka pîroz Încîl dibêje Lûkas de dibêje ew ê zengîn û ê feqîr. Nuqtek av dixwest dest nediket. Got tu nikarî bînî ber çavê xwe yan dikê fikirê xwe got çiqasî zor e. We zanim got tirs çawa ye. Tirs min bi xwe dît wexta got carekê hûtekî binê avêt xwe zer kir min û heft qet sedqet jikî bêhtir jikê ew tirs xerabtir e. Min kurim ew dîtin çawa diçin û tin, min mar dîtin û min dît cin jikê şeytan mitrowek û nîv mitrowek û yê din jikê gelek reng hebûn. Û gava ev qal tiştê wehşî min dît, min tiştek min dît carek çêbû û ez ji tariyê derxistim û bo ronahî tevda. Bes min nas kir min zanîbû kî ye. Û me ew nas kir û min navî ba kir Îsa Mesîh. Û bersiva min da û got ez im. Û gava ku got ez mirim û ez ketim, bes wî destê xwe dîs da min û ez rakirim. Û piştî ku ez hatim ser xwe û ez rabûm ber lingê wî, min min fam kir ku heger ku ew neçûye ser xaçê xwe ji bo min qurban nekira, Ez ê di vê cehenemê de be heta hetayê. We çiqasî ji kê kêfxweş û spasî ji bo Xweda min kir got ser min çû ji bo min çû ser xaçê. Û min gelek car min gelek spasiya wî kir. Û gelek fikre hatin fikrê min û wî bersiva wa fikrê min da. Heş tişt ketin fikrê min bes ez ê du heşta re bêjim çi got min. Yek jê min gotî Xwedan te çima ez anîm vê dera qirêj? Ku ji ber ku gelek mirovan bawer nakin ku ceheneme heye û hin jî jikê ê ku bawervanê me ew jikê bawer nakin ku ceheneme heye. Û ya di duwa jikê bêhêvîbûn ku gelek mirov hêviya wan tune ye. Tu zanî Xwedan ez parastim gelek cara jikê. Bes Xwedan ev tiştî her ber min veşartim, tiştê ku ez pirtûka pîroz ku min nedixwendibû ser cehenemê wan. Lê ji bo çi? Ji bo yê ku ez bi çavê xwe bibînim û ez vî tiştî ha ez bînim ser ziman ku ev tiştî ha bi rastî jî kê ceheneme heye. Xweda dixwast diyarî min bike ku mirovê ku xelas nabin û baweriya xwe pê nayînin. Ew mirovê ku winda bim çiqe bi Xwedê tê şihê û heta hetayê bêhêvî dimînin cehenemê de, xelasî nema. Û piştî ku tu mirî ku tu çû cehenemê kes hew karê te xelas kê, kes hew karê bê bi te va. Qet hew karê derkevê heta hetayê tê tê cehenemê de bê. Bes Îsa Mesîh ev tiştê ya tiştek ji dilê xwe da min ji bo ez zanibim. Çi qasî ji kê pê tê şihê ku ya mirovek winda dibê diçê cehenemê û çi qasî ji kê ditê şihê ew mirovê ku tu diketî agir de ew mirov agir de heta hetayê û heme ew hizkirina wî ji kê çi qabî êşê wexta ku mirov winda dibê gelek Xwedê tê û kes nikare îdare bike di wê êş wê elemê de. Mîna Efeze sisê ya nozdeha dibê hezkirina Xwedê bi ser hemû zanîbûna dikeve. Lê ezab û nebaşiya cehenemê çima wisa zor a ji ber ku Xwedê ne li wir e. Hemû tiştê ba cem Xwedê tê, Yakobos yek ya 17 dibêje. Û li wê derê rehma Xwedê tune. Ji ber ku çi? Ji ber ku Xwedê ceheneme ji bo şeytan cinî çêkiribû. Ne ji bo mirova çêkiribû. Lê ew mirovê ku Îsa Mesîh qebûl neke xelaskarê xwe, ew ê bikeve wê agirê cehenemê heta hetayê. Ez bextê te de, guhdariya min bike. Tu deqetê ji kêr îdare nakê cehenemê deqeqê de jî. Wê ji dev ji ebediyê berde heta hetayê. Lê piştî saniya ku tu mirî, wê bi dergeh çû. Tu hew karê vegerî. Û ji şansê di dua ji te re nayê dayînî, tu nikarî dîs vegerî. Ji ber wê Xwedê hijmekê wî daxwazî daye mirov. Tu dixwazî xelas bî, tu dixwazî herî cehenemê. Xwedê Mesîh dibê werin ba min ez ê jiyana bidîm we. Heger hûn gibahor nekin, hûn ê winda bin heta hetayê. Pirtûka pîrozê bixwîne Încîlê û tê bibînî ku Xweda çi ji bo te kiriye.